Spas bo Xwedê we diyare dihî hilbijartinê Herêma Kurdistanê bi dûmahîk hatin û bi rê ve çû. Encamekî dilxweşker bû. Taybetî Komala Îslamî Kurdistan we diyare me teweqaa pitir kursî kat kir û pitir dengê Komala Îslamî pitir bin. Bes necûd û el mewcûd ya dijî tiviya em tu razî bîn her encamekê bît. Û herwesa em ji dil supasiya dengderê xwe dikeyn ku çoy deng daye lîsta 194 lîsta Komala Îslamî Kurdistan. İnşallah Teala dê cihê baweriya we de bîn. İnşallah Teala ewan me pê çê bît et perlemanî de kandîdêt me, mureşşihêt me, perlemantarêt me pê çê bît et perlemanî de texsîriyê nekeyn û bergiriyê li mafê tewa bikeyn ka çawa berê nûke. Bergirî li mafê we kiriye û xwedan helwîst bû û xwedan mewqif bû û eynel wesa bergiriyê dubare li mafê tewa bikin û mafê vî xelkî bikin û ew ê hatiye fewtandin û û ew ê heta nûke hatiye berzekirin mafê we. Herwesa em daxwaziş wan perlemantara dikin ew ê çi newêrê yê komalê bît û xeyrî komalê bît û yê deselatê bît her kesekê bît. Her leyenekî siyasî et perlemanî de madem xelkê baweriya xwe darê, diviya ew jî dî baweriya xelkê bergiriyên mafê te û heq û hiqûqê te bikin.